Ana pirtûkekî li ber destê min e, ez danasîna vê nekim, ez qala vê pirtûkê nekim, wê kêmasiyekî mezin be. Çima? Ji ber ku bi dehan kesan ket daye vê pirtûkê û ji hundir ve. Em qala kîja pirtûkê dikin? Em qala pirtûka çîrokên zindanê dikin. Osman Uludağ amade kiriye ev pirtûk. Çîroka vê pirtûkê belkî ji pirtûk balkêştir be. Yên ku li hundir mane, qîmeta nameyên ku ji bo wan têne şandin baş dizanin. Nameyên ku ji derve diçin û yên ku ji hundir têne derve, ev rêwîtî ji bo girtiyan, ji bo kesên ku bi salan e girtîne û belkî bi salan ji hêvê girtîbin gelekî mihîm e. Osman Uludağ jî wisa kiriye. Osman Uludağ li Almanyayê dijî. Di sala 2014 ve nameyan dişîne girtîgehê. Hema wisa dişîne gelekî girtîgehan. Têkiliyekê wî ya bi vî rengî li gel girtiyan çêbûye. Paşê fikirîne ku tiştekî bikin. Çi kirine? Çîrok dane nivîsandin. Girtiyan çîrok nivîsandine û ew çîrok ji bo Osman Uludağ şandine. Wî û li gel ekîbekî ew çîrok ber çavara derbas kirine, redekte kirine, şiklê dawî danê û pirtûk amade kirine. Pirtûk bi navê çîrokên zindanê ji weşanên Aryenê derketiye, 16 heb çîrok tê de hene. Me gote ji bo girtiyan name gelekî mihîm in. Ji bo girtiyan berhemeke wan ku li derve derkeve jî gelekî mihîm e. Loma jî navê ew kesên ku di vê pirtûkê de ne divê em bixwînin. Bêrîvan Zat San, Me Saîd Dayan, Zennû Durdî, Mustafa Tunçyüzlü, Hülya Alokmen Uyanık, Orhan Çaçan, Selam Baran, Mahmut Aba, Nuri Akbulut, Namet Eyüpek, Selman Çetiner, Serdar Gülen, Fehmi Aslan, Mehmet Yavuz, Nusret Yıldız, Yakup Güneş. Van kesan çîrok nivîsandine û çîrokên van kesan di vê pirtûkê de cih girtine. 16 çîrok û siyasetmedar Leyla Güven ku ew jî girtiye, wê jî pêşeke ji bo pirtûkê nivîsandiye. Wekî min got, hêjaya mirov qala vê pirtûkê bike û anha ev pirtûk li ber destê me ye, kesên ku derve ne jî hêjaya bikirin û bi vî awayî piştgirî bidin ew kesên li hundir, ew kesên ku li hundir bi Kurdî dinivîsînin. Xaleke din jî lê zêde bikim, Osman Uludağ amadekarê pirtûkê gotiye, em fikirîn li gel Kurdî wergerînin Tirkiya wan jî biweşînin. Lê gotiye, ji bo ku Kurdî bê xwendin, me dest wê fikirê berda, me tenê orijinalê wan, Kurdiya wan weşand. Loma jî careke din girîng e ev pirtûk. Çîrokên zindanê amedekar Osman Uludağ weşanên Aryenê.